Belê em niha li gundê Hirûrîn li sinûrê Nehiyê Kanîmasê ku duhî şev bi taybetî supaya Tirkiya bi çirî topbarana dewrûberê di gundî û nava gundî jî kiriye ku bo mawe nîzîkî mawe salekê diçîtin Tirkiya va operasyona Çingê Birîsê li vê navçeyê dest pê kiriye yekem car e nava gundê Hirûrê dihête topbaran kirin ku eva niha di dîmenan de diyar mala Yek ji welatiyên gundê Hirûr e ku topek bi naverasta xaniyê wî ketiye. Yani xanî wê kun bûye, zerer û ziyanên madî yên zor gihandîne xudanê vî xanî ku ew li vêre nîne belku mala wan li Zaxo ye. Bi tenê di rojên eynî serdana vêre dikin, kes di xanî de nebûye, zererê giyanî nebûyne. Ji bilî vê ziyanên gihiştîne vî xanî, zerer û ziyan gihandîne çendîn cihên din malên welatiyan di nava gundî ku pênc top bi nava gundî ketîne, çendîn topê dî bi dewrûberê di gundî keftîne. Ev hemî cihê sacme û parçeyên topan e li xanî ku zerer gihandîne evî xanî bi dewrûberê wî bi Hemî dewrûberan di hem di siyaca xanî hem jî wekî yanî tankê avê ew tiştê li ser xanî bît zarar û ziyan gihandînê. Kak Emîn xudanê xanî li vêre Kak Emîn eger tu bo me behsê zarar û ziyana bikey çi tiştê te di nav xanî zarar gihiştiye? Di bîdayetê em xêr hatin hatkîn hatin. Bi siharê telefonek me got werin topeke bi xanî ve ketî. Em siharê hatîn elhamdulillah gundî ji hemî li me kom bîn. Hatin harî kem em çûne jor ve gelek ew tişê jor ve hemî tijî. Yani nivîn û tişt hemî hendî tiştek jor ve ya kom bî û ava çûye û satmak tankî ketibî ew va tankî ji hemî hat jor ve. Yani çi tişt jor ve nemaye. Aha. Kes tê ve nebû. Nexêr, elhamdulillah. Dewr û berê dixanî. Elhamdulillah yanî gelek baş bî. Ne ne roja cum'e xutbe bî. Heke roja xutbe axlebe xutbe em tîne vêrê. Bes ne xutbe bî kes li vêrê nebî elhamdulillah mala Xwedê za cava çu mirov tê ve nebî. Baş e ev heta çend tirsê dil defo çêket ku êdî meselen în roja cum'e hatin du cum'a jî neyên. Xwedê dî em neşên bên. Em newirîn bên. Yanî zarok û em hemî bawer bike êdî em newirîn bên. Belê. Zor baş e. Gelek spas kak Emîn Hirûrî. Ev e serbanê wê malê ye. Ev e jî maleka dî ye ku nêzîkî vê xanî ye. Zarar û ziyan gehiştîne wê jî. Yanî pencerêt xanî, pencerêt wan hemî şikestîne. Ev e ji vî alî û ji aliyê dî jî bi heman şêwe. Yanî van dewrûbera malek hebî ku xelk tê de jiyaye. Lê ji ber ku yanî mesafê navbeyna ew cihê top lê keftî ew malê teqrîben 20 metrek dibin we siyac heye eger ne parçeyên vê vê topê digehişne wan malan jî em xelkê zêdetir werbigrîn kak Edîb Hirûrî Mam Edîb Nûke rewş çawa ye piştî hosa nêzîkî gundî tihête topbaran kirin û nava gundî û xelkê gundî çi dikin, çi dibêjin? Xwedî tirseka zor ye ketî dilê xelkê. Xaseten ev vî wextî de, wextê şûlî ye, alem tê qesta gundî dikir. Gund tê kîrê armanca topê dixwe supayê Tirkiya. Tirs geleka ketî dilê xelkê û heko vî rengî bi kes neşêzî bête gundî. Ev malê gundî jî dê derkevin. Çi cara wisa nêzîk û nav gundî hatiye topbaran kirin? Xwedê nehatiye topbaran kirin. Hatiye topbaran kirin bes ne bi vî şiklî. Ev e yanî ev e ev e mayê salekî ye topê têne gundî dewr bê di gundî bes bi vî şiklî ev e ewil cara wisa çêdibit. Şivî dî çawa bî eger ma behs bikey şer hebî? Saet dewr bê heftê bî çar pênc topek avêtin. Ev ev ma bi xanî ket ev ê tî jî dewr bê di gundî ketin. Me nizanî ka bi diruse bikî paşa bî baran jî hat. Swêdê em ê pê hesir ev ev topa bi xanî ketî. Ev topa ji van her du xalê serbazî hat nekirin. Xwedê ev li vêrê tavêjin li vêrê rexê kevir top kes jî hinda kevirê sor tavêjin li rexê katmê sûrê tavêjin her her sê ciha tavêjin. Erê wele. Nûke xelek çend çend mal di gundî de ne? Di gundî de maye? Xwedê bê got teqrîben 20 malekî di gundî de hene. Yo biya tirs dikete dilê xelkekî de. Heke wisa bi yanî em ê moj dê namînin dê çin. Aha zor baş e. Zor spas kak Edî Pirûrî. Ev her du cihê ku ev topbarane jê tête kirin em nîşa bideyn. Êk ji wan ciha ev yanî êk ji xalê serbaziyê Tirkiye ku ev sal li vêre li hindava gundê Hirûrê danaye dibêjine kevota bi kezî. Xaleka dî li beramberî wê ye aliyê rojavayê gundî ku dibêjinê kevrê sor. Xaleka serbazî li wê rê jî heye yanî berdewam çavdêrî û herwisa topbarana vê navçeyê li van her du xalê serbazî li hindava gundî tête kirin ku gundê Hirûr Heta derdorên 50 malan di gundî de hene lê niha bi tenê 20 mal tê de mayne û nizîkbûna topbaranan bi vî awayî tirs li cem. wan malêt ku di gundî jî de hey dirust diketin û bi taybetî ku destpêk yan derwazeya gundî jî berdewam dihête topbarankirin. Ji bilî vê ji bilî vî cihî topeka dî bi mala welatîkê dî jî ketiye li derwazeya gundê Hirûrê.